Belê guhdarên hêja û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM ji xwe wekî hûn dizanin li seranserî cîhanê yekê Gulanê cejna kedkara ye. Li seranserê cîhanê di nav de jî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li her çar perçeyên Kurdistanê jî vê roja hanê roja pîroz em bêjin şahiyên xwe li dar dixin vê rojê pîroz dikin. Ji xwe yanî wek hûn dizanin avahiya welatan, xweşikbûna welatan bi keda kedkaran bi ser dikeve û xweşik dibe. Welatê me xweşik dibe bi keda kedkaran. Niha jî em li kolanên bajarê Dirbêsiyê ne, em ê ji welatiyê xwe bipirsin gelo ka ew çi nerînê li vê rojê dinerin û him jî vê rojê çawa pîroz dikin. Heyde Rîhan. Ew tu çi karî dikî? Ya bo ez karê hişim dikim. Ez ê ê motora. Ev em îne santrîk em dişon paqij dikin. Ji bo em di ciyê wî xin em di wî sar kin birekibîn. Ev me hemê çi karî dikin? Xwedê qewetê bi te ya bo. Zaroka bihêle Xwedê dîn îmanê bide we. Ya bo ji xwe bi minasebeta cejna kedkara jî em cejna te pîroz dikin. Û a hemê kedkarê gehene li dinyê. Em pîroz dikin. Ne a me tenê a giş a. Lê no giş jî imal in û dişixulin ji bo meîşetê. Ya bo ji bo ji bo cejna kedkaran tu dixwazî çi bibêji? Çi hêviyê te hene? Hêviyê me heye Xwedê wan bûye şirîn bûye fiqînê û zarokê xwe re meîşeta wan dike bi bi tabê û bi xwîdanê. Wija ez vê cejnê li gişa pîroz dikim. Xwedê qewetê bid we ya bo. Roka bêne Xwedê dîn îmanê Xwedê we biwefiqîne û biyesirîne. Ev dinya. Saeta te xweş be. Çawa yî? Spas, sax bî, baş im. Doktor ji xwe wekî dizanin roja yekê eyarê roja kedkara ye. Ji xwe di destpêkê ji bo vê munasebetê em cejna hemû kedkaran li te pîroz dikin. Spas gelekî û li hemû kedkarê Rojava bi taybet û li dinyayê gişî pîroz dikin vê rojê. Ji xwe rojeke pîroz e, salê gişî di yanî di rojekê di kadkar werê bên bi bîranîn. Bi rastî ciyê rexnê ye ji ber ku her tişt li ser pişta kedkara ava dibe. Hêviyê min ew e ku ku ne di rojekê tenê de kedkar bên bi bîranîn, rojane bên bi bîranîn, rojane bên teqdîskirin. Ji ber ku bê kedkar her tişt disekine. Ciyan nameşe li wan bi xwedî derkeve gerek her kes. Belê. Ji xwe em jî vê vê tiştî hêvî dikin. Yanî bi saya kedkaran bi rastî welatê me tê avakirin, em bibêjin xweşikbûna welatê me tê berçavkirin, him jî jiyan dimeşe. Rast e, ew heqîqe ye. Ja kedkar ne hema tenê meselen kesayetekî raştî bêrê yan yek şareyê paqij dike yan meselen yek karê her yekî tedî kar dike sîwan mektebî be yan ji derve bi li çolê be yan meselen madî be bi netîce gişê wê yanî ked tê kirin. Belê. Gelekî spas, saeta te xweş bi doktor. Çava gelkî bi xêr, spas ji bo we jî. Merheba. Hele ser çava. Tu çawa yî mamoste? Sax be, Xwedê ji we razî be. Rewşa we çilo yî baş e? Sax be. Destpêkê em cejna kedkara li we û li tevahiya kedkaran pîroz dikin. Sax be û em jî bi tevahiya kerkara em vê cejnê pîroz dikin û bi rastî em keda wan gişa jî em ji bîra nakin ji ber ku her kerkarek di baj yanî di ser rûyê ciyanê gişî ekîd kedek wan heye. Belê. Ji bona vê cejnê ji bo vê em bêjin roja dîrok û pîroz Yanî çi hêviyê te hene, ti jî wekî mamostakê, kedek te di avakirina cîlekî de heye bi rastî, hêviyên te ji bona vê cejnê çi ye? Bi rastî Xwedê yanî em bêjin karker bi giştî ha yanî em bêjin ji ê di civakê de yanî ji karê wan ê herî hêsan heya em bêjin ê gerî yanî gelkî zehmet. Ekîd yanî tesîrek wan li ser vê civakê heye. Em bînin ser xwe mamoste. Em dibêjin yanî kedek ku em dikin gerek rojek me hebe ku spasiya me di vê rojê de bibe û karker giç jî. Yanî ji ber ku kedekê dikin û tebekê dibînin vê civakê ava dikin. Gelekî spas saeta te xweş û carek din jî em ji bo we dibêjin cejna we û cejna we pîroz be. Sax be û saeta we jî xweş û cejna we jî pîroz be. Sax be. Gelek spas. Temaşevanên hêja niha jî em ê berê xwe bidin kadkarekî din karê berberiyê dike. Em ê jê bipirsin gelo kabê ew çawa vê rojê pîroz dike. Di destpêkê ji xwe em vê rojê li tevahiya kedkaran pîroz dikin. Merheba. Alif salan ser çavan. Çawa yê? Xwedê ji te razî bi xêr hatî. Xwedê xêrê bi te dê. Berî her tiştî em cejna we û cejna hemî kedkaran pîroz dikin. Sax be, em jî li we pîroz dikin cejna kerkaran li hemû miletê Rojava. Înşallah sala bê Rojavayek nih, Sûriyek nih be em tê de hemû bijîn. Înşallah em kêfa me tê ev miletê me yê Kurd hemû bûn yek û bi yek dest û bi yek gotin. Tê ji bo vê roja hanê, ev roja cîhanî, tî jî wekî berberekî ti kar dike. Hêviyên te ji bona vê cejnê çi ye? Kar tişkî gelkî giring û gelkî pîroz e. Bi qenaeta min ke ew kesê ê kar dike em hemû vê rojê li kêrkara pîroz dikin û we jî pîroz dikin û bi xêr û xweşiyê hatin û spas. Saeta te xweş be. Em jî vê roja hanê ji bona we û ji bona hemî kedkaran pîroz dikin. Merheba. Çawa ya hele gel. Çawa yî? Wey tu sax be rehma Xwedê li dê bavê te be. Çawa yî? Xudra we a a nih a sibeha yî. Xudra me giş a nih paqij wek zêr e. Wala xuya yî. Maşallah. A wa hinek ketin jî ha biborîne. Tişt nabe. Tişt nabe. Çawa yî rewşa te çawa baş? Baş elhamdulillah hûn sax bin. Berî her çî cejna te pîroz be. Ya we gişa pîroz ser çavan hatine ehle û sahlen. Ji xwe wek dizanê yekê eyarê cejna kedkara yê. Ji bo cejna kedkaran tu çi dibêjî? Tu çi xwaz dibêjî? Em dibên înşallah ev cejna wê cejna a serkeftinê bê û azadiyê bê û înşallah di vê cejnê de piştî wê ne tişkî dûr wê li vê de konfederaliyek ji me re çêbê wê welatê me hebkî serkeftî bibê û em ê şerê dagirtera Tirk jî xilas bin ser serê me û înşallah hindik hindik wê karkirê me ev ê ji welat derketinê wê giş vegerin welatê xwe wê kar li cem me çêbibe û ew welatê me ê Rojava bi xwe welatê ê karkira ye. Em bi hêvîn dîsa vegerin em ê hêdî hêdî bi hev dûr ava kin û welatê me ew ê bibe wek welatê alemê pêşketî înşallah. Belê ji xwe te anî ziman jî gelek kedkarê me ji dervî welat in. Yanî nama te ji bo wan kesana di dema pêş de divê em bêjin bi munasebeta vê cejnê tu dixwazî çi namê ji wan re bişîne? Ez dixwazim ew şîz bêm cejna wan gişa pîroz be berî gişî demek pêş di vegerin welatê xwe ava bikin. Yanî ev karê hûn ji derve dikin bi yanî belkî li vir wê bêtir wê karê wan bi întac bi yanî wê qîmeta wê bêtir li vir çêbibe û wê vegerin nav ehlê xwe û welat di ewel û axirê wê dibê ji ehlê xwe re bi navê însanê xerîb em bi hêvî de karkirê me giş vegerin ji welatê alemê û xerîbî nexweş bi rastî me yanî dost û meriv û hevalên me ji derve hene em bi wan diaxivin ro bi ro dibê heyata me ne heyat e. Em bi hêvînê demek nêzîk ev însanê karkir were di vî welatî dikar bike û înşala wê welatê me ava bibe û wek me got jî wê ji welatê alemê gişî xweştir be. Belê ji xwe em jî hêvî dikin ev tiştên ku te gotin ku bi ser bikeve û careke din em ji te re dibêjin cejna te pîroz be. Cejna te û a hemû karkirê dinyê û bilxisûs karkirê Kurdistan û ji cih te em silava şînin Îmralî serok û em bi hêvînê yanî îsal sara a Azadiyê em ê wî di nav xwe bibînin înşallah. Îsal sala serkeftinê ye. Serkeftin û azadî înşallah. Gelekî spas saeta te xweş be. Ser çava awa gişa xweş ser serar hatine. Belê guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsî FM ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin. Ji xwe me nerînên kedkara girti, ji xwe ew gelkî kêfxweş bûn û em careke din cejna hemû kedkaran li welat û li dervî welat û li hemû cîhanê pîroz û bimbaret dikin.